Dema xweş bi temaşevanê Rojava TV. Ekîba bernameya Bersifa Rast berê xwe da bajarê Dirbêsiyê. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine, ka em ê bi hev re kolanê bajar bigerin û em ê pirsa xwe nî rast bigirin, bi me re bin. Merhaba çawa yî? Sağ bi bira, sağ bi heval. Baş in rehet in. Wallah elhamdulillah. Derdê me hûn sağ bi. Ka destpêkê em te nas bikin. Ez Lezgîn ji bajarê Dirbêsiyê im, marûf im. Bi 45 salê me em fêkî difiroşin û şênkayiyê wan. Berê ev mehela fêkî waşin ev a te yî. Ev fêk a min e. Tu xwe ji Dirbêsiyê bi xwe yî ne? Dirbêsiyê bi xwe me. Ev nefsa Dirbêsiyê me yani ez lê çêbûm ciyan kirî. Berê em jî televîzyona Rojava ne, pirs me re ne. Eger te bersivayê wê pirsa me da, em ê xelatekê bin te. Ji xwe pirsê me jî tu şansê xwe tê pirsa xwe bikişîne. Ser çava hûn û qenala xwe. Sab. Ji xwe berê em pirsa xwe bikin xalo kat kaş me behsa çekî xwe ji go jiyana te di derbas bî çime hebkî behsa wê bikin. Wallah ciyan gelkî xweş e bes em ma wek dibêje em mabana ser axa xwe û ev tiştanê van tehdîdanê Tirkî tê ser me em vî tiştî nerazîn yanî me dixwest yanî wilo derbas bibe bê tiştek bê zehmetî. Ew cihan giş xweş e tiştê xweş wek bê mer derbas dibe em dixwazin vî tişta bimîn wek ana ku berî ana jî mişter got cihan xweş e yanî her her rojê wê xweş e. Erê rast erê wala can. Tamam kamê pirs ji xwe tê bikişîne tu şansê xwe ne tê pirsa xwe bikişîne. Tamam bidim ez ê ji te bipirsim. Tu tu pê çawa ne? Baş. Baş. Pirsa me dibêje Dewrî Ebtal a 2024 kê send? Kîjan ferîq Dewrî Ebtal send a 2024? Dewrî Ebtal İspanya send ez dibêjim. Portugal. Dewrî Ebtal a Ewropa 2024 kê dewrî send? Kîjan ferîq send? A dewrî Ebtal yani dibêjin a ne Chelsea. Ez ji te te alîkar zinek ihtimalata bite. Real Madrid, Barcelona ya Paris Saint Germain ya Bayern Munich. Paris Saint Germain. Cê bawer yani. Wallah te got çima kîjan ew kê? Dibêje Real Madrid, Barcelona, Paris Saint Germain ya Bayern Munich. Paris. Ewelî Paris, Paris, Paris. Paris e? Wer wer tijî wer wer. Ê me ew jî bira. Wer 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 deke wer. Wer te pirs kir wer wer derbas wer. Ka wer. Paris. Ew ew xwe Paris bû. Ew kê bûn a nîhayî? Ew ew Bayern Munich bû ez bêjim ne. Xwe Parîs bû cewaba te rast e. Parîs û ne Real na Ew Bayern Munich bû Bayern Munich. Xwe bersiva te rast bû Paris Saint Germain ew wan dewrî ebtal send bes ew Inter Milan bûn. Wê çaxê 5-0 xelas bû. A nîhayî bû. Ê tamam saeta we xweş bû. Ketim bara naneri. Na wala ez lê nerim çawa. Ez bo çim te got Paris de zanim Paris de. Belê. Bersiva te rast bû xelatek me re bihî. Sağ bi kam xelata te bidin te? Kerem kev jî xelata te yê. Erê wala em kêfxweş bûm dîtina te. Quwet müşteri, quwet be, çawayı, merhaba, çawanı, başın, rahatın. Hûn çawanı, xwarê we çawayî. Wala başın, sabe. Xwe îro em bûnin mêvanê bajarê Dirbêsiyê. Ehlo sehle ya ser çavê min û ehlo sehle hûn ken û gî hûn werin ser her du çavê min. Berêt sax be. Destpêkê kam te nas bikin? Walla navê min Telal Bedran e, ez ji bajarê Dirbêsiyê me û mehela min î Xudra ev teqrîben 20 salê me ez di vê mehelê de me. Temam û em samidin di beled de elhamdulillah lo. Ka bajarê Dirbêsiyê ev demê dawî di çawa yî? Çawa yî? Yani ji berê di şu ana. Î wellahî her fetrak heseb fetratê wê dimîn. Yani ana bi ji tebîeta şuxur meselen hesebî es'ara dimîn. Meselen di havînî de es'ar baş bû meselen hereke heye. Es'ar meselen carna buha dibe hereke giran e. Te nas kir hesebî es'ara yani erd û teleb. Ya mesela al sebîl mîsal zibûn tê tu jêr dibê be'canê 50 dibê ka 10 kîlo a bidin. Tu jêr dibê kîlo bi deha diki du kîlo. Hesebî şuxul dibe elhamdulillah. Av heye muteweffir û kehrebe heye pir elhamdulillah yani ava me giş şêrîn. Te nas kir yani ana mesela tu derkeb malê dînemê te heye tê teqa kil dîne xwe ava te teyare ye. Kehrebe jî elhamdulillah yani kehrebe dikaribê teqrîben saet 8 sibê zû hema teqrîben kehrebe skar sayî qut nabe. Yani nadiren bes elhamdülillah yani ehem şî meselen av û kehreba muteweffir û çavê te heyat tabiîye miyê bilmiyê. Belê ma ji xwe şê jiyanê di av û kehrebe yani wana got muteweffir bin ma ji xwe yani yokî di her şî derbas. Zani çawa hevalê eyana heta meselen çi Rabbil Alemin gotiye ve cealna minel ma kulle şeyin hay. Yani elhamdülillah ava me mumtaz e. Ava me muteweffir e. Yani tu her kîjan malê av şêrîn miyê bilmiyê û kehrebe jî teqrîben ev kehreba elba jî ji mer danî ew jî teqrîben kehrebe bû 24 saet. Û elhamdülillah heyat tebîî yani bajar giş çawa ji ser bêjim giş bûyî xwal û xwarzê. Yani giş hevdû nas dikin, giş hevdû hez dikin, cîran in yani elhamdülillah. Ji xwe bajarê Dirbêsiyê jî piçûk yani wek te got giş xwal û xwarzên giş hevdû nas dikin. Yani ew xweşbûna jiyanê dû li goxta ku mewcikî çûk dê jiyan bike ne wek wek bajarê mezin bû berfireh bî yani. Ya xê hema dûr nebana birê min ne li Almanyayê wa cinsî jî pê re yî baş e. Yani tu çiqa tu ji ser bêm çawa yî meselen ana mixrib min dikanê girtine ez narim malê me ez heya ez derim malê de heb hevalê min ban dikin dostê min wer çayê vexwe wer qehwê vexwe tu aciz nabe. Eno çi me wek te got giş xal û xwarzên û giş nasin. Ya beledek xerîb meselen te her rê ya te şixul malê malê. Êl vir em em derin cem dostekî rûdinên em de carna hevalê min tê dibê tiştek ne gaj min qehwê şixsê mor rûnî. Ehlo sehla. Baş elhamdülillah. Yani çiqas hewlo bi baş elhamdülillah. Ji xwe em jî navê bernamcê me bersifa rast e. Ji televîzyona Rojava navê bernamcê me bersifa rast e. Pirs me re ne, hege te bersifa wê pirsê da me em ê xelatekê bide te. Nebêj inşallah xeyo. Û tu şans çawa ji ber pirsê me tu şansê xwe tê bikişî. Wallahi em şer nabên xeyrî intu kerîm û nehnê nistahil xeyo. Sax bî ya sax. Em ê pirsê xwe derxin tê pirsê bikişîne. Ev pirsê me ne tê yekê bikişîne. Wer Silêmana tu yekê bikişîne. Bara lawik. Ev lawkê te yî xwedî ser bêle. A xulamê te bi lawkê min bera ew yekê. Ka yekê bikişîne. Ew hay hezê wî tune bes bera bikişîne. Na na inşallah. Dengbêj Şakiro ji kijan aliyê Kurdistanê ye? Şakiro helbet her kes wî nas dike yanî. Ji kijan aliyê Kurdistanê ye? Şakiro Yani ji kîjan mentiqê ye? Yani ji kû de kê ji kîjan ji Rojavayê ya ji Başûrê ya ji Bakurê ya ji Rojhelatê? Ji Rojavayê wey. Dengbêj Şakiro tu nas dike? Wallahî ez wî nas nakim. Ya we dizani çawa em çixul de bi namûs em vala nabin. Bes bêm ew ji bi îhtîmala tune ye. Belê va îhtîmal tune min got. Rojava, Bakur, Başûr, Rojhelat. Xeyo ji Bakur. Çima te Bakur ixtiyar kir? Ew nizanim hala wilo. Hema wilo. Hema dilê min wilo got. Hinas kir çawa. Ew xwe tu wî nas nake sema te wilo got. Wallahî me wilo got hema ser hezê xwe. Ez wî nas dikim bes nû çi meselen melumat wan ez gelkî ser wî nas nakim yanî. Yani mesela keyid bên ma te'rifu techelû. Te nas kir çawa ye. Ew şixulî ya xî tebîeta şixulî em sibê zû tê zane em tên em muxrib derin malê. Berê cewaba te nî dawî çi ye? Nê wellahî hema berave ya bi Bakur xeyr. Ji Bakur. Wela rast e. Ji Bakur. Wela Ser dilê xwe em çûnê wella. Wela wela rast bû. Zani çawa heval. Dilê me rast şik dilê min tune yo ama me got ser dilê xwe heyo ji Bakur xeyo. Berê ji xwe ew jî ji Bakur e. Dengbêj Şakiro ji xwe yanî dengbêjekî navdar e. Her kes wî nas dike. Bes çawa ji te dibêjim yanî belkî ana mesela te ji min siwar kir ana mixne valayî len îro sebt û em xirîn heya ana vala xwe bidê xiradê me hînim kerkebe. Îro ma ne sebtê û dukan vala bû yani heya ana meselen sed karê me heye. Îca hîn wek te got heya mix nakişîne. Heya hebek mix bikişîne. Û elhamdulillah lo. Ji xwe te jî bersifa me te raza me tê xelatekê me birebihe. Xelata me jî. Em ê bidin te ji xwe dengbêj Şakiro ji Bakur ji Bakurê Kurdistanê kerem kev jî xelata te ye. Tu dawî de çi dixwazî bêje? Wellahî em dawî xeyrî selameta we naxwazin û inşallah xwe timî beled bi emin û eman bixeyo. Sax be em jî kêfxweş bûm dîtina te. Merheba yabo çawa yî? Ser çavê me ehle û sehla. Tu baş rehet i? Pir baş im û xurt im. Wê sax bi berê wela înşallah Xwedê Teala hifza we bike. Rehmet dê bavê te. Ka em destpêkê te nas bikin. Ez Mihemed Salim ji Dirbêsiyê, mewalîdê Dirbêsiyê. Umrê me 73 sal. Û ji wexta ke ez xuliqîm heya anha ez dişuxilim ji serê sibê mela azan dide heya saet nehê şevê. Berê Xwedê Teala quwetê bide te û emrê we dirêj bike ya bo ji xwe em jî hêza xweşiyê wek we digirin. Te got tu ji Dirbêsiyê yî. Ya bo ji me hebkî behsa Dirbêsiyê bik. Behsa Dirbêsiyê ji wexta ke ez çêbûme heya anha wek emanê Dirbêsiyê û xweşbûna Dirbêsiyê û meîşeta Dirbêsiyê tune. Ew te got xweşbûna Dirbêsiyê. Xweşbûna Dirbêsiyê kwî de kê de ye? Di ev Dirbêsiyê de mentiqa Rojava, mentiqak amin, mentiqak xweşik, em pir mirtah in, elhamdulillah me tu qelebalix nedîtiye. Berê înşallah timî jiyana wewlo xweşiyê derbas bi. Ya bo ew jiyana te kiriye em dixwazin tu hebkî behsa çikî xweş got te derbas bû jiyana te di. Walla derbas bû ev heyat giş pir xweş. Welhamdulillah em radikevin bi eman û em radibin xwarina me mewcûd e, maîşeta me mewcûd e em melik in. Berê em jî televîzyona Rojava ne. Bernamicê me bersifa rast e. Em ê pirsa xwe bikin eger te bersifa wê pirsê da em ê xelatekê din te. Tamam. Tamam. Lê hazir e? Hazir im. Berê. Xwe ya bo pirsa me tê bikişîne. Ev pirsê me ev in tê ji xwe yekê bikişîne. Berê pirsa me dibêje kijan salê di qesedê hat damezrandin. Yanî qesedê kijan salê dihat avakirin, ava bû. Li vir berî deh sala ava bû. Qesedê li vir ji berî deh sal û heya biyalî. Yanî wê çaxê berî deh sal 2000 û çiqas bû? Ê deh sal kêm bik ji ana yanî 2015. 2015. Tu cewaba xwe naguhere. Ê ev ya kêm disê me ya zêde disê me. Berê wela ya bo ji xwe bersifa te rast bû. 2015 wê çaxê qesedê hat damezrandin. Êka ya bo derbarê wan hêzê me nî hêza Sûriya Demokratî derbarê wan de tu çi dixwazî bêje? Ji xwe ew hêza ya bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Siryanê xwe, bi Aşûrê xwe. Wellahî em pir mirtah in. Em radikevin û qesedê hîmayeta me dike. Welhemdulillah hîn ev dirbêşî ke birek ji cêr nehatiye bi hîmayeta Xwedê û qesedê. Ev wey. Ma mero kar xwar biştexilî nikare. Berê ji xwe te jî bersifa me te raza me. Em yana xelatekê bidin te. Yala xelat jî bid me. Da em ê xelata ya bo jî bidê wela ya bo te bersiv raza me wela. Keremik ev jî xelata te yê. Ev jî mala te ava. Tu dawî di çi dixwazî bêje? Ez dixwazim hûn sax bin û hûn dixwazin jî xelat ez ê bidim we. Wela tu sax bû ya bo dîtina te bes bû. Wela em ê wek we dibîne em hêza xwe ji we digirin ya bo. Ser çavê me ehle û sehle gelek ser çava. Sax be saet xweş. Belê temaşevanê me ji xwe me jî li we civatek xweş dît giş bê temenmezin in. Bes dilê wan hînê xortayê bi rastî me wan dî me got kam bê civatê jî li cem wan daxin em bi wan bidû bistînin hebkî sihbetê jî bikin. Merheba ji wer çawa ne? Wa ehle û sehlen ser çava belkî bi xêr. Sax ya bom çawa ne? Elhamdulillah Xwedê hefza we bike Xwedê Teala we bi ser xîne înşallah hûn ê bigihên ehdafê xwe bi izna Xwedê. Wey sax sax ya bo tu çawa yî? Sax bi Rebbî Xwedê dûrî manê bo tevî di û şîka we em qebûl dikin û ya ehle û sehlen ser sera. Wey sax bi ser çawa ka destpêkê em we nas bikin. Ez navê me Ebû Xalid im ez. Vê de Dirbêsî yim. He. Dikanê vay karê me karê dikanê û ev yani. Û ev dikan a te yî û Elhamdülillah. Û ev jî hevalê te tên cem te yani. Ola ew camê ra tên te nas kir em diwenisin tê min. Wek dibêje aqilê me nêzîkî hevdû dibe heya ke me me re ji hevdû e. Belê wala rast e. Hebo kam te jî nas bikin? Navê me Ezeddîn Seîd Eyûb. Ez ji Dirbêsiyê me. Ez dişixulim karê me zîraet e. Ez zîraetê dikim. Bi Xwedê zîraeta me jî yanî îsal em xesirîn. Em rastî bêjin alem giş xesirîn. Yanî si'ir mutedenî bû, mazot buha bû, semad buha yî. Bi Xwedê me xwe nişt. Em xisaret kir, xisaret bi xisaret. Wallah. Ew te qala zîraetê kirê. Ana zîraeta berê çawa bû, a ana çawa yê? Wallah a berê te nas kir tewkelî bû ser Xwedê a berê. A berê xêr pir bû, nimet pir bû, berf hebû, baran hebû. Te nas kir me re pê di'ey nêvî erd me diçand, nêvî me nediçand. Elmuhim xêr pir bû. Yanî zêde bû û ne kêm bû. Îsal em seqî jî em av didin jî nayê. Em sema dikin nayê. Erd keenno bûyî şeyxûxa yanî keenno xitiyar bûyî. Nema entaja wê deîf bûyî yanî. Nema nema yanî wilo subhanallah. Pêş xwe ev salê dawî de jî baran kêm jî hat. Yanî ew jî bandor dike li erda. Çawa musaade baran ma ser baranê wê zîraeta me ekteriya wê ser baranê. Nêvî ser baranê û nêvî ser mazotê yanî hevtû hiltînê. Ê bes ana Xwedê wekîl îsal çû wellahil ezîm we bilahil kerîm bi zor heqê mazotê me wefand. Niha tişt nema wî. Xwedê heqê felah me ji bêrîka xwe dayî, me sema ji bêrîka xwe dayî, me bizir ji bêrîka me giş bêrîka xwe dayî. Yanî xisaret xisaret. Ana heya ana em sekinî, em camidin. Enza em ê çawa bikin? Yanî yanî em felisîn wey. Ne ma karin bişînin ka ka li bizir em nikarin bikirin. Semad em nikarin. Mazot yanî buhayî buhayî. Me got me ê bikin edî. Em li edî jî digerin. Ino hinek bistîne erdê me edî bera biçînin kes tune yî yanî. Kes tune dibê bizir buhayî, semad buhayî tu em nikarin biçînin. Sekinê semayê we tar e. Yanî em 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 felisîn lo, em nemekarin. Xwedê wekîl em canê xwe, ruhê xwe fîdayê hikûmeta xwe dikin. Em fîdayê Rojava dikin, em fîdayê miletê xwe dikin. Ê bes xêr wela nehat. Nehat, mûsim nehat. Yanî wellahil ezîm ana heqê bizir mertin em bizir dagirin. Heqê semadê tune, heqê felah, ana felahek ji cem hebû reviya, çû. Çawa bikin em wilo. Ji xwe te behsa bizir û semadê kir. Yanî wêya hûn çi qasî tînin? Ew erdê ku hûn dikin erdê te bi xwe yê. Mesela salê tu çi qasî bizir û ew semadê tînin? Xwedê bizir salê heft ton em tînin. Heft ton cem dewletê em tînin. Berê ji cem dewletê tanî an ji cem hevala em dikirin neqdî û semad jî bi Xwedê em dikirin. Yanî eqil jî dolim em deh kiliya davêjênê. Germ û cemidî. Ê mazot jî bi Xwedê derê ya exî îsal motor ve nemirî Xwedê ji te razî be. Yala înşala wecê te dive bû umûrê we bê sir yanî. Hêvî ma Xwedê, hêvî ma Xwedê înşala Xwedê Teala wek dibêje ev Mudîriya Zîraa, Wizareta Zîraa hebkî nezrakê li me binerin ino wellahî muzari'ê me, felahê me me zelimîn. Ka em te jî nas bikin û ya bo ji me hebkî behsa berê bik. Berê demê berê çawa bûn û demê niha çawa yê? Navê me Alaeddîn Muhammed Salih. Li vê derê ez belê li gunda û ana li beled sakinî me. Ê şixulê berê ruhê me, berê însaniyet zêde bû, muhebantî zêdetir bû. Yanî însanekî 20 heywanî wî heba, 30 heywanî wî heba, îşeta wî zarokî wî pê dibû. Ama erdê me û bavê min tev di 500 dolim e, kerkê ji me 50 dolim bû. Ew 50 dolim em tê dişixulîn, xwedî mesrûfa me jê dihat, me jê dixwar. Xwedê anoka di vî halî zarokên pênc heb wana çar heb çûnî yek tenê cem min mayê. Yek însan tenê cem mayê û bi Xwedê dîsa ana ana heyata anoka gem dibêjin tevgera me û çîka me ji berê hey em dibêjin me rê çêtirê bes şixulê berê me yî berê bêtirî anha tewzîfa me çêdibû yanî îşet dibû. Ana tê rayê sedhezarî tê bên sûkê tê çi pê bibe tu tiştekî pê nabe. Mûsima te 50,000 ji te dima, 55,000 te digot maşallah wele besî min û zarokê min giştikiyê Xwedê ana erdê xwe min edîştiyê ev du sal sê salî min nema dorê jî dikevim. Ez diçînim hat hat nehat nehat û bi Xwedê hûn sax bin û înşallah em ê tim bi serxwe bin înşallah tim em ê bi ser kevin û wê tim heqê me heq bibe û miletê Kurd tim wê bi ser keve. Bînek fere jêr dibêje heta em bigihên wek daha. Ka em ê bên cem ya bo ya bo me te dirêj kir wala yanî em ji xwe em êwlo mezin dibînin kêfa me tê wala kêfa me tê em dixwazin o bêtir me dûr bi dû bisînin. Ji xwe em ê jî em ji televîzyona Rojava ne pirs me re navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs me re hege we bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bidin we. Kerem ke ehla û sehlen ser çavê me gelkî bi xêr ehla û sehlen kerem. Pirsa me tê bikişîne. Ha, pirsê me çandî ne, hunerî ne, dîrokî ne. Yanî pirsê me wilo. Tu tê pirsa xwe bikişînî kerem bik. Pirsekê bikişîn. Berê. Pirsa me dibêje Keleha Nebîhûrî li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê dikeve? Li Efrînê. Ê. Efrînê. Keleha Hûrî. Eh, Keleha Hûrî. He, li Efrînê. Yani ez ihtimalata nedim te jê bawer e. Wallah ihtimala bidim çêtir e. E kerem kir. Berê. Qamişlo, Kobanê, Efrîn, Dêrik. Wallah em dê biqeya Efrînê, Kela Horî. Kobanê? Ê ma te te navê nebîstiyê. Wallah min navê bîstî. Ê. Digo qey Efrînê. Min belkî ez jî te şaş bikim ma yanî tu nizan. Kela Horî wala Efrînê dibêjim qey. Tiraya min de. Nizamû dibên çi? Go navê kela navê kela yanî zanê cebelê çiyayê mirtefeeke kela yanî bes ê min ez dibêjim ev ya li Kobanê ye. Ê min raya min wilo ye. Ya bu kat raya te çi? Muwafıq bû yar. Ka me vegencem ya bu. Ka ca te got çi? Ka te got çi? E wallahi ê min zivêm Efrînê. Kela Horî. Wala yani cewaba te yên dawî? Efrînê. Berê ji xwe bersifa te jî rast bû. Kela Hûrî li bajarê Efrînê dikeve, ji bajarê ji Rojavayê Kurdistanê bajarê Efrînê dikeve. Erê. Ji xwe bersifa te jî rast bû. Em ê xelatekê jî bidin te û em kêfxweş bûn jî bi dîtina we. Kerem bik ev jî xelata te yî kerem bik. Merhaba quwet be. Serçava, ehla wesehla. Çawa yî baş e? Baş in sab hûn çawa nin? Wala baş in sab in. Tu çi karî vir dike? Wala mehella helwiyat el cem min e. Berê ka demê me şêrî nakî ya. Çawa şîr nakim? Mehel giş ber wayî serçava. Sag heqê xwe bide heqê xwe bije. Wellahî em ê belaş bidin wa. Hûn mêvanê me nin û ekîd em ê devê we şêrîn bikin. Wala sag berê wala ji xwe mêvanê we ne wala. Serçava ehlen we sehlen. Kêfa me gelek ji mêvana tê. Sag be sag sê me. Destpêkê kam te nas bikin? Navê me Hisên e. Marûf im Hisênê Helwiyata li Dirbêsiyê marûf im. Yanî Berê te karê helwiyata bikir te çaxê te çi karî dikir? Berê dema tu têkev karê helwiyata de. Wellahî ez emrê min teqrîben heft heşt salî bû ez ketim karê helwiyata û heta tarîxa vê deqê. Yanî te nexwendiyê te cî te hate kar dikir? Wellahî ez teqrîben ez sefê di de ji medreseyê derketim kêfa min gelkî ji şixulê helwiyata dihat. Ji ez şixulîm biçûkanî ez şixulîm emrê min heft heşt salî bû ez şixulîm heta tarîxe vê deqê. Berê ya yana o dema însan ku ji dibistanê derdikeve heyek ji xwe şixulekî dibîne. Yani mesela çima te jî karê hilwiyata te ew te ew îxtiyar kir? Yani ana her yek û Yani em bêjin kesekî we tê kar dikir ya Na kesek ji me kar nedikir bes teban ê me biçûkanî hema subhanallah hema wilo kêfa min ji Şixulê şêraniyê hat. Û bi çokanî jî şêraniyê min hez dikir. Yanî kêfa min gelek ji helwiyate dihat. Bavê min dihat meselen dihat bajar min jê digot helwiyate ji min re bîne. Xwe şêranî xweş jî ya yanî. Şêranî jî xweş e û ji hema kêfa min jê re hat û em li gund bûn ewil ji gund em hatin bajar beled û min digot ez ê karê helwiyate bikim. Kêfa min bi serahe ji medresê ma medrese nedihat. Ama ez çûm medresê ez direviyam. A min digot ez ji xwe re bielim sinaetek ji min re çêtir e, kêfa min şêranî tê. Û ez ketim şixulê helwiyata sê çar sal e ez şixulîm teban cem mielima û taliya wilo ez xericîm û piştî ez çûm eskeriya xwe jî kir min xelas kir û ez hatim ji xwe re mehel vekir. Di elfên û xemsê min mehel vekir heta tarîxa îro mehel ser hesabê min e. Maşallah Xwedê Teala te biwefiqîne û quwetê bide te. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs me re yê, hege te bersifa wê pirsê da me xelatekê min te. Ser çavaka kerem kin bêjin. Û ji xwe te neda me em ê şêranî cem te bikin. Em ê şêranî bela. Ya em ê xelatê min te ya tê şêranî bidin. Ya xê em ê şêranî jî bidin te û tê xelatê jî ji bereqeş te re bidin. Ya wela siz serê min. Belê ji xwe pirsa me tê bikişîne. A vay. Ama bereqa vay a. A ka ama beraber. Gotinên pêşiyan e. Gotinê pêşiya. Gotinê pêşiya te pê bîsîne, ji xwe cimlak cem me heye, ez ê bêjim, ez ê nîvê bêjim tê bikemilîne. Kerem ke. Dibêje kefa dest reş nebe. Kefa dest reş nebe. Wallahi min pê bihîstî bes ez ez nema dizekirînim. Ihtimale kulo di doş bir bê ez îşter. Xwe ihtimal tune yê bes ez îşter hebkî nîzîk bikim. Dibêjî kefa dest reş nebe tehma. Tehma xwarinê tune. Ewilo jî dibêjî wextê meselen qewla xityarê me yê berê wextê ew dest yanî wextê ew destê ne teebe meselen ew destê ne teebe çawa ji te re dibêjim çawa ji te re bişerhînim. Defa dest goreş nebe tama dev yani ba zedî ne baş telîzî. Bila zedî ne baş telîzî kima. Tama dev şêrî nabin. Ewilo ya mesela insan wextê tu ne teebe tu naxwe. Ev mana we ye ez dibêjim. Erê ew xwe tê vê watê tê vê manê yanî. Ka kaş nivri bêj. Yani ana Na em ê gotinê pêşa bêjin kefa dest reş nebe tama Ana mana wê kefa. Dixwazin tu cimla me jî ji me bêjî. Te hîn te cimle negotî ba. Bêjim kefa dest reş nebe tama dev şêrîn nabe. Yani têr naxwe meselen yani dev meselen tu yê biteebe meselen tu yê bişixule heta tu karibe mesrûfa xwe derxe ya dikare meselen tu ji xwe xwarinkî xweş bixwe tê mesrûfa xwe derxe. Ev mana wî. Xwe min er dibêjin kefa dest reş nebe tama dev xweş nabe. Yani wek şêrîn û xweş weke bî. Ev mana wê yani yani devê te mesela şêrîn nabe ev mana wê ya xeberetê. Erê rast ji xwe te jî bersiv te rast da. Em ê xelatekê jî bidin te. Em ê jî şêranî bidin te. Ser çava. Wala wê ew şêraniya te ji xelata me yê xweştir be. Erê a na awa jî wekî dê xweş be. Ka vê xelatekê bi te. Ger bike ev xelata te ye. Sax be. Spasiya radya we jî dikim û saeta we jî xweş be û ser çava hûn hatine Dirbêsiyê. Erê saeta we jî xweş xwe em jî kêfxweş bûm wela xelkê Dirbêsiyê. Sax be ser serê min ya ehlen we sehlen îja kerem kin were şêranî bixwe. Sax be sax sax xweş xafê te. Quwet bi abo çawa yî? Ehlen serçavîm sax be. Baş rehet e? Elhamdülillah elhamdülillah sax be. Bara canê em sax be. Sax bi abo. Destpêkê em te nas bikin. Navê min Xessan Es'ed e. Dirbêşiyê me carê dirbêşiyê me. Mehelatê me ê ciyê soba ma soba, bermîl ma bermîla em çêdikin. Ev mehelatê min e. Belê ev mehela te de ev çend sal tu vê mehelê dikar dike? Xwedî ev zêdî 45 sal e diqê min. Ev 45 salê te tu vî karî dike? Vî karî dikim e. Baş quwet bi ji te re. Te razî be sax be serê min. Ya bo ji xwe ji xwe va zivistan nîzîk bû jî. Û mehela te hûn zopa wan jî tînin difiroşin ama bes hûn teslîha te nêdikin. Xwedî ez sobe jî difiroşim û teslîha jî dikin. Sobê jî ahistînin û borî ma borî em difiroşin vê dekê. Û teslîhata ma teslîhata tenûr ma tenûrê lazim in yani ê sobê kevin tenûr jî lazim em car çar dikin. Tu tenê vî karî dike kes te re alîkar heye? Ez û birê xwe bi tenê me. Zarokê me vî karî neelimî nas kir nehatin cem me û neelimîn. Îca em li vê dikin. Ev 45 salî me teqrîben. Ew teslîha hanê hûn hûn çawa teslîhê dikin yanî hûn paqij dikin hûn çawa Hundirê tenûrê paqij dikin û bê mane qulê ê çi giş yanî dixetimin sobe vê nakeve em wê vedikin û paqij dikin û her sobakê em 25 hezar distînin. Ew heqê destê we yanî? Heqê destê me. Heqê destê me 25 hezar her soba. Em wê paqij dikin zebitin yani wexta naşixulin tê cem em ê zebitin. Dema ku zope malê wan naşixulin dixetimin catînin wan paqij dikin. Bê de paqij dikin û û eger tenûra wê çûbe em tenûra wê dixeyrin. Tenûr dikelif teqrîben 80 85 hezar heqê tenûr. Tenûrek neh em dixênin. Ew tenûra mesela şikest ezir tê de be em dabêjin xeyrî wê dixênin. Ma ew zopê neh jî hûn nafiroşin? Belê sobê neh jî em difiroşin. Sera wê çawa ye? Bi xwedê sera wan ser dolar e teqrîben 30 dolar heye, 35 dolar heye, heya 125 dolar hene sobe. Mşekel enwaen. Her nûekî şeklek e. Nas kir. Em sobe car ji Hemsê Şamê wan tîne. Û boriyê wan jî were boriyê teqrîben heqê wê 2 dolar e. Her borîk. Eks şixulê dolar û nîvek e. Yani yek ku bixwaz zopekê ji xwe bikire çi qasî? Soba kamil yani. Kamil yani çi qas te jî tê dikelifan? Xwedê kamil ew boriyê diqrêbe dikelife 50 dolar sobê ê adî ê piçûk ne ê mezin naske. Şuxlê 50 dolar 45 dolar dikelife. Soba boriyê wê qaîda wê cahiz giş. Xwedê Teala quwetê bide we. Ku em jî îro bûne mêvanê bajarê we. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Heger te bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bidin te. İnşallah bêş. Ku me pirsê xwe kirine pirsa me pirsa me nî dawî mayê. Pirsa me mamik e, hezore ye. Bêş. Dibêjî tişek heye rengê wê rengê rengê xwe reş e. Lê tenê dema ku sor dibe tê bikaranîn. Tişek heye reş e. Rengê wê reş e. Bes ku dema ku sor dibe meroka wê bikar bîne. Ew çi ye we ya? Ew reş e. Wexta Ew xwe rengê wê lewnê yê reş e. Dema ku sor dibe dikar wê bikar bîne. Tê bikaranîn. Fehm. Ne fehm. Ez nizanim tu zanî. Ew fehm e. Fehm sor dibe û em karin lê kar bikin yanî şewî ma şewî lê. Erê wala. Ne ev. Ez nizanim tu zanî ya bo tu zanî. Tiştek heye rengê wê reş e ku dema ku sor dibe tê bikaranîn. Ew çi ye? Tê bikaranîn. Ma ji xwe te niha jî got, biz belkî ez te şaş bikim yanî te niha jî got. Ê ew fehm im ji te got fehmê çîk text ma texta fehm. Ê çawa? Ê fehm wexta em wê vê dixin sor dibi dibi çîk em karin kar lê bikin yanî tişkî ser germ dikin meselen şewî lê dikin ev e. Berê ji xwe û cewab rast e komer fehm e. Bersifa te jî rast bû. Xelatek me re bihê em ê xelata te jî em ê bidin te. Yani cewab mezbût e. Cewaba mezbût bû. Erê wala cewab mezbût bû. Şev jî keremik ev jî xelata te ye. Ka tu dawî de çi dixwazî bêjî? Walla saxiya we û saeta we xweş be. Û partiya we jî ê qenatê we. Erê saeta we jî xweş be. Em kêfxweş bûm dîtina we. Sax be. Belê temaşevanê men yê ezîz, bi vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me xelatê xwe jî bela kirin û me bersifa xwe nî ra jî girt. Bi me re bin heta hefteyek din û bimînin bi xêr û xweşiyê din.